Belê temaşevanên hêja doh dawîn roja behîdariya xebatkar Mihemed Emîn Ebbas û endamê Komîteya Navendiya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriye ji bo ku bizanibin merasîmên behîdariyê doh di duwemîn roj de çawa birêve çû ez ê zanyariyan ji nûçegihanê me Berzan Hisên ji Girkê Legê wergirim. Berzan hevdema te baş be eger tu zanyariyan bide me tişmar bêje di duwem roja behîdariya xebatkar Mihemed Emîn Ebbas çawa birêve çû û çi gotin û gotar hatin pêşkêşkirin û ji aliyê kê ve bûn? Kerem bike. Belê lava êvar baş. Bi rastî duho ez dikarim bêjim wekû ku roja yekemîn bû dema ku merasîmê cenazê Xwedê jê razî birêz Mihemed Emîn Ebbas ku gihişte li ser axa welêt Rojavayê Kurdistanê. Helbet roja yekemîn jî bi rastî bi coşek mezin milet derbasî bin konê. Berzan eger belê. Helbet, helbet, helbet wilo jî bi coşek mezin bi tevayî derbasî bin konê behîdariyê bûn, partiyên siyasî, rêxistinên sivîl, rihsipiyên deverê, her wiha ez dikarim ez bêjim bizava azadîxwaz bi tevayiyê xwe dihat serdana Konê behîdariyê dikir ta tevgerên ciwana jî. Helbet Encûmenê Niştîmanî Kurd bi hemî xocehiyê xwe ve, xocehiya Dêrikê, xocehiya Girkê Legê, xocehiya 40 Axa û Aliyan ya ku tê nasîn bi navê xocehiya Pakrewan Nusredîn Birhik û her wiha xocehiya Terbespiyê û a Qamişlo ya Rojavayê Qamişlo jî duho hatin di roja duwemîn de serdana konê behîdariyê kirin. Di wê di wan merasîma de lava gotin û gotar û helbet helbest dihatin xwendin ji nûnerên partiyên siyasî, nûnerên ENKSê ve yê xwecihî ve yanî ez amaje pê dikim. Helbet wekû helbesta jî dihat xwendin ji aliyên rewşenbîr û û helbestvanên yê ku serdana konê behîdariyê kirin. Di dawiya merasîmên roja duwemîn de lava berêz Ebdilkerîm Mihemed Bavê Luqman wekû spasnameyekê li araseyî cemawerê ku hazir bûyî di bin konê behîdariyê de di dawiya yanî kon de di dawiya ezayê de Spasî û pêzanînê xwe araseyî hemî kes û beşdarê ku beşdarê konê behîdariyê bûyî. Her wiha spasiyek taybet ji bo serokê Serok Mesûd Barzanî jî şand wekû ku Serok Mesûd Barzanî brûska behîdariyê dabû Partî Demokratî Kurdistanî Sûriye û ew çavnêriya ku li Xwedê jê razî meyzandî. Helbet û her wiha spasiya her du dergehên yê Pêşabûrê Sêmalka jî hat kirin tê de birêz Ebdilkerîm Bavê Luqman spasiya spasî da wa jî. Her wiha mekteba ya eleqatê peywendiyên ji derve ya ku li Hewlêrê dimêne ya Partî Demokratî Kurdistanî Sûriya spasî ji wa re û cemawerê ku beşdar bûyî yê li hundirî û malbata Xwedê jê re jî spasîkek Taybet ji wa re jî birêz Ebdilkerîm ji wa re jî arase kir. Ji ber ku wekû diyar bû malbata Xwedêjerazî wekû alîkarîkek pir mezin ew û gundê Qastepanê ya ku cenazeyên birêz Mihemed Emîn Ebbas yê ku hembêzî xwe kirî. Belê lava. Belê zor spas ji bo yê nûçegihanê me Berzan Hisên ji Girkêlegê til gel me bû spas li ser zanyariyên ku te dane me.